Diçim Almanya bajarê Bochumê. Doktora Fayza Yunus, koordînatora Encûmena Hemahengî li gel min e. Doktora bi xêr hatî. Ev armancên we ji van çalakiyên ku çê dibin çi ne û tesîra wan heye yanî hûn ê bikaribin raya giştî ya û civaka navdewletî berê wan bidin Efrînê, wan bi Efrînê bihesînin ku li Efrînê çi dibe çi nabe? Belê, roj baş. Pêşî gelek silavê me li we û li temaşevanên Rûdawê henin. Bi rastî ev çalakiya hanê gelekî pêwîst e. Encûmena Hemahengî çalakiya Vê înîsiyatîva Zeytûn ji bo Efrîn damezrandiye. Bi alîkariya gelek înîsiyatîvê din ku berwext jî hebû vê çalakiyê pêk bîne. Wek em dibînin vayê çaremîn salvegera vê dagirkirina Efrîn e. Êdî dem hatiye û diyar e wê dirêj bike jî ev dagirkirina wê na. Ji ber wê ya em dixwazin li hember wê na rabin. Em dixwazin yek milet bi bîr bînin ku gerek li doza xwe xwedî derkevin, li doza Efrîn xwedî derkevin ji aliyekî ve. Wekî din jî bêguman beyanname û gelek tiştên din jî me amade kirinin ku em karibin bişînin ji bo Komîsyona Ewropî, Parlamentê Ewropî û her wiha dosyeyek jî hatiye amadekirin ji bo em bişînin. Ya UN ji bo mafê mirovan dosyek amade bûye wê ji war jî were şandin. Em hêvî dikin ku tesîrekê baş bike û bêguman ev çalakiya hanê jî wek me got ji înîsiyatîva Zeytûn ji bo Efrîn hatî damezrandin. Bi hêvîdar in ku ew karê xwe hîn berferetir bike û karibe tiştin nû jî pêk bîne. Doktora meselen piranî çalakiyên ku li derve dibînim çê dikin piranî Kurd beşdar in di wan çalakiyan de. Hûn dikarin yan jî we dikaribû mesela rêkxistinên biyanî bixin nava xwe tevlî wan çalakiyên ku hûn dikin bikin, rêkxistinên almanî yên mafên mirovan hene, rêkxistinên civaka sivîl wê derê hene, gelekî aktîf û çalak in jî. Belê. Belê, têkiliyê me henin bi gelek rêxistinên Almanî jî û ne tenê Almanî, li seranserî Ewropayê me hewl daye em bi hemû rêxistinên bi taybet yê mafên mirovan em têkilî çêkin û em bi wana re vê çalakiyê pêk bînin. Wekî din jî Yanî ji bilî ku em têkiliyê bi wan re çêdikin, miletê me bi xwe jî an ev komîteya hem bi xwe jî xwe baş amade kiriye. Ku karibe ne tenê pêşandanekê normal bike wek ku hertim çêdibe, lê peyama xwe baş bigihîne cihên stratejîk. Wek me got li seranserî Ewropa ev çalakî çêdibe, ne tenê li Almanyayê û li navendî li Kölnê, li Parîs çêdibe, her wiha li Stockholm, li Oslo, Li Grenoble, li Brussel li ber Komîsyona Ewropî wê bê çêkirin, her wiha li Amsterdam li cihekî pir stratejîk tê Ewropî dizanin damezrandin. Doktora Fayeza, Ewropî dizanin bi rastî li Efrînê çi dibe çi nabe û divê çi were kirin. Yanî mesela ji bo Ewropiyan girîng e. Mesela Efrîn di bin destê Tirkiyê û di bin destê çekdaran de ye. Zilm li xelkê Efrînê dibe, xelkê Efrînê tên talakirin, talankirin. Ji bo Ewropiyan girîng e yanî li Efrînê çi dibe çi nabe? Bi rastî di nerîna me de Ewropiyê qet nizanin vî tiştê hanê. Tam berûva jî. Nizana wan de Tirkî ketiye wê derê û ewlehî aniye nav Efrînê. Ji ber weya jî me flyerê baş, peyamin baş amade kirinin ku em karibin bidin Ewropiya û miletê Ewropî. Her wiha bi ragihandina Ewropî re jî em di têkiliyê de ne ku karibin vî tiştî baş pêşkêş bikin û karê Tirkan an dagirkeran ku di Efrîn dikirinin pêşkêş bikin. Tiştekî din mesela hejmareke mezin ji ji Kurdên Kurdên Sûriyê Kurdên Rojava li Ewropa heye mesela Bon weke nimûne merkeza navenda xelkê Efrînê yanî piraniya Efrînê çûne çûne alî bonê wan deran. Kurd me behsa Ewropiyan kir. Kurd jî ji wan re interesant e mesela Efrînê yan jî her kes bi derdê xwe re mijûl e û her kes xema xema wî tiştekî din e û Efrîn ji bîr kirine hêdî hêdî ditirsim Efrîn hêdî hêdî li cem Kurdên Ewropa were ji bîr kirin ev xetera heye yan na? Bi rastî yanî Kurdê ku an em bêjin Rojavayî bi taybet yê ku hatinin piraniya wana nû hatinin. Yanî bêguman hîna bi xwe daketinin, meselê întegrasyon û ziman daketinin. Her dîsa jî ji ber wêya em dixwazin vê înîsiyatîva hanê pêk bînin ku em bînin bîra wana ji bîr nebe ev doza stratejîk û girîng ji bo me Kurdan û em karibin hişmendiyekê baş di nav Kurdê xwe de belav bikin û hemû derkevin. Ez gelekî bi hêvî im û li vir jî daxwaz dikim ji hemû Kurdê beyî heyî çi li Almanyayê lê li hemû bajarên din jî wek ku me ragihandî heya anha hemû derkevin û ji bo doza Efrîn xwedî derkevin. Li cihê ku kom çêdibin kom bibin û peyama xwe bigihînin miletê Ewropî û her wiha dezgehên ku pêwîst e dengê me bigihê wan a. Gelekî spas Doktora Fayza Yunus, Koordînatora Encûmena Hemahengî ji Almanya ji bajarê Bochumê.